العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê misilmanan rûne ezîm, ecrine ezîm, mexfiretun ezîme min Rabbin ezîm. Rûne bi rehmet in, rûne ecrine pirre ezîm in, pirre mezin in. Xwedê Tealan dixwaze gunê me af bike gelê misilmanan. Mineh Rabbaniyê ji ummetê Muhammed re aleyhî selatu weselam. Gunekarê dinê me dixwazin gunê wan af bibin, wê vay rûyê melûm dest xwe bernedine gelê misilmanan. Hediye ji Xwedê Teala re ji ummetê Muhammed re aleyhî selatu weselam re şandin. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Hinek rû hene li cem Xwedê Teala qedr û qîmet in dane ummetê min e, ummetê Muhammed sallallahu aleyhî weselem. Hûn jî wan rûnan ber re medin, pê bigirin bila ser we re derbas nebin, Xwedê Teala wê gunê we gişkî af bike gelê misilman. Em kê va sê rûyên pêş me gelê misilmanan rûne pir re ezîm in. Heta ku em Leylet Nisf min Şe'ban ke. 13 û 14 û 15 Eyyam el Bîd pê re dibêjin. Çarşem û pêncşemê û înê. Şazdî mehê, hevdî mehê û hejdî mehê gelê misilmanan ve siba û di siba û sê siba li pêş me gelê misilmanan. Heta vê înê. Çarşem, pêncşem, în, va sê riyan, eyyam el bîd, ecrê xwe yê pir in, ke enû te sal danzdeh mehê Xwedê Teala îbadet ji Xwedê Teala re kirî, ê di diyan jî va him jî nisf min Şe'ban e gelê misilmanan. Ecr ne pir ezîm. Em heta ku mistehle mexfîretê Rebbil Alemîn bin va meha gotî de emelkegî rabine. Meha qapê cinnetê gişkî vekirîne. Meha ku em tu xwe mistehle rehmê bikî çi gerek e gelê misilmanan. Em birê Pêxember aleyhî selatu weselam divê çi gerek e. Divê Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje. Înnallahe yettali'u fî leyletî nisfî min şe'ban, Xwedê Teala dinêre, li dilan dinêre, li îbadê xwe dinêre. Şevî panzdan e leyletî nisfî min şe'ban gunî gîşkan af dike îllel muşrik ew muşahin. Îllim ew însanî ku yan şerîka ji Xwedê Teala çêdike, bane xeyrî Xwedê Teala dike, hinekan bi Xwedê Teala dike heval. Gunî vî af nake. Ê didiyan ya Resûlallah kere af nake. Ew însanî heqd û xillî di hundirî wî de hey. Gunî wî jî af nake. Ew însanî ku birayê xwe yê misilman re şore nake lê qeherê ji vî re af nake. Heta ku li hev silh dibin gelê misilman. Heta vê heqd û xillî ji hundirî xwe derdixe. Heta heqd û xillî ji hundirî xwe derdixe gelê misilmanan. Va meha ku tu tê de vî dilî safî bikî, heqd û xillî jî derxî, heta tu xwe mistehle rehmê Xwedê Teala bikî gelê misilmanan. Lazim di vê sê riyan de pir dua me bê, em bê Rabbena la tec'al fî qulûbîna xillen lillezîne amenû, Ya Rabbî tu heqdî û xillî nekî dilî me. Em ji kesî xwe lemîş nebin. Em ji kesî heqid û xilê nekevê dilî me ya Rabbî. Dilî me safî bikî ku heta em mistehle vê rûyê rehmê bin rê panzda gelê misilmanan. Heta ku Xwedê Teala me jî bi rehmê xwe şemil bike, rehmê xwe û mexfîretê xwe ser me de bibarîne gelê misilmanan. Peyî dixwaze rehmê Xwedê Teala lê be, ser de bibare, gunî wî af bibe, we xwe mistehle vê rûyê melûm kê ye, xwe mistehle vê rûyê mexfîretê kê ye. Çi bike? Kesî heqd û xilê neke dilê xwe. Kî lê qeherê wê xwe lê silh bike ye. Sebî çi sebî xwe dilê mexfîretê Rebbil Alemîn. Le'enno ku wextê te ecir dibînî, bira milet çi dibêje bira bêje. Tu guh nadî şûrê milet gelê misilmanan. Dibê ya Rabbî sebî xatirê rizabûnê te va birayê min me eno wî heqê min bû xwe lê biqeherim ve sebî xatirê te ya Rabbî ez lê naqeherim. Sebî xatirê te ez xwe lê silh bikim. Sebî xatirê te wî af bikim ya Rabb. Me'na wî wî af bike pê Xwedê Teala jî te af bike gelê misilmanan. Edûm em bêjin va sê riyan de û dûm jî em vî heqd û xilî pak bikin vî dilî sefhake xwe nivekin. Bê Rabbena la tec'al fî qulûbina xillen lillezîne amenû. Îbadetê tê de pir bikin vê mehê de, hiqd û xillê ji dilê xwe derxin, va ser rûyê me'lûme li pêş xwe berra medin, pê em mistehle rê rehmê bin. Rî mexfîretê bin, pê Xwedê Teala ji me jî wan nêv îbadê xwe kê ewê ku dibê min gunê we gişkî af kirin îro Xwedê Teala gunê me jî bîgê af ki gelê misilmanan. Pêxember eleyhî selatu weselam dibê rî duşemê û pênşemê qapî cinetê gişkî vedibin. Xwedê Teala gunê evêyadê xwe gişkî af dike illa îhanî şerîkan ji Xwedê Teala re çêdike. Ew însanek mabînî wî û birayê wî de mişkilak hebû. Li hev qeheriya. Lê vana berdin heta ku hev silh dibin ez ê hinga Xwedê Teala dê ez ê hinga gunê wan af bikim. Feyenbegî li kulli mu'minin billahî ve rasûlih. Her însanekî mu'min bi Xwedê û pêxember vî vî dilî hiqd û xilê neke kî li'enno va dila safî ye safî bike Pê Xwedê Teala wextî nihêr vê mexfîretê binê tiştek li vî dilê de tune, Xwedê Teala guneyê te gişkî af bike. Fe Xwedê Teala li hiqd û xilê neke dilî me. Wextî ku Xwedê Teala li ezmanan dilî me nihêrî, binêre ya Rabbî dilî me yî pak e, hiqd û xilê tê tune, me îbadê te gî af kirin î heqî me de şaş bûyî, sebî xatirî te pê tu jî me af bikî ya Rabb. Fe Xwedê Teala me li efw û şanê xwe rast hûnê. Wa sallallahu ala seyyidina Muhammedin.